Ne wele. Hele tajin kija texmeyê? Kîratine. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we razî be. Hûn jî baş rehet in. Elhamdulillah. Xwedê ji we razî be. Hûn jî baş rehet in. Elhamdulillah. Belkî me got dîsa min got law qurha na bû bira nê. Baran pir ket Yani na wî têjiya. Yani wir Ji ber baranê yani. Yani yani millet top nabe. Na. Bira herkes para ve ayrı. Bere Pir çamur. و pir her O adam mera serbest nebe. Bilmiyorsun ya. Yemin ettim taraf. Abi Hızlı gözüküyor. Buraya mı? Hadi gidelim Mehmet. Em sibêne saet dora hefta de tên. Heta êvarkî ro deravam dişixulin. Îcar gelek zehmet e. Bela ku bîçer nagihê gişke vir in. Gişem bi dasa diçine pir zehmetlî pir zehmeta wî. Îcar wexta ku millet radike hevkî kêfxweş dibe çunka ew zehmeta nayê pêş çavê wan. Ew wernîkoyê dêşê gunda te dî dewam dike ew wernîko. Îcar piştî wê em bi xaşika topî ser hev dike û bîçer tê em li bîçera dixe û dibe cîkî ro dike û paşê dibe fabrîqê fabrîqe çê dike û paşê tê malê. Wele gora sala çûnê îsa daha baş e. Ew jî gelek av navdeyî ka ew jî zuha û zuha nebe pir zehmet. Ava me hebû ava me baş bû îsal. Na berrajeya sontaşê ye. Baş gora duruma sala çûnê îsal daha baş. Wele fiyatê birincê tawan kirî herhalde qala du du heysedî dike 25 kîloyê wan tiştkî wernî dibêje dera ka çer. Seda mesela böyle zaten dostluk şey kadar أو كلام بربنا Vê birinca me çandî birinca Qereçdaxê yê ji ber ava sontaşê ava cemidî yê heqîqî birinca Qereçdaxê viyayê nav kevira a birinca nav kevira birinca Qereçdaxê davên erda erdê genim erdê cotkirî ew jî dibê birinca Qereçdaxê ema gorî viya ne heqîqî birinca Qereçdaxê ye. A heqîqî viyayê a doğal e gubre mubre lê neketiye. İcar em ji meha Nîsanê dest pê dikin diçînin heyan vê mehê meha Eylûlê ancak derdikeve zehmetiya wî pir e. Em bi desta diçinin bela ku nav kevir bîçer mîçer naçinin cihê rast bi bîçer diçine em desta diçinin bi bi desta diçinin eşk dibe çend rûa li erdê dimîne û em topî ser hev dikin hîna bîçer tê lê dixe em li bîçerê dixin û em dibin fabrîqê fabrîqe derdixe. Viyayî zehmetiya wî pir pir e. Gorî sala çûnî îsal baş, vêrin baş e. Nana ava me hebû, ava me gorî me eyar kiribû, gorî erdê vî erdî ava me pir bû, ava me rind bû. Yanî birinc ji avê netirsiyayê, ava wî bol e, pir birinc rind e, vêrima wî jî rind e, baş e. Va 50 sal ve işi dikim. Îcar va birinca Qerejdaxê lezetlî xweş e, birinca temam e, xweştir e. Va çend salê me yê em vî îşî dikin. Yano pê de em bin. Berê zî hebû, berê ê pêşiya me, bavê me, kalikê me gişa vana dikir. Va ji îcar wew çû em dikin. Heya du saet, çar saet, pênc saet heya yê berê va îşa em dikin. Û ji piştî wî em îstirahatê dikin diherin malê û carndin sibê em tê carndin eynî vî îşî dewam dikin. Ey wele çawa çawa tiştek zehmet e. Îcar min pir kirî hîna ez kane bike ha. Kêfa min jê re tê. Wele berê çawa min va îşa ez gênc bûm Yani ji serî yekî nikane va îşê min bike. Emir 80 sal e. 80 sal e. Wela 80 ye. Çû ye 80. Va ji bo avê ye. Ew deşte erdê wî ne baş e. Yani ekla wî ne xweş e. Îcar ba ava Qereçdaxê nav kevir ê nav kerib ekla wî pir e, xweş e. Yani çawa kebanî çêbe xweş dike. Û ez îsal cenanê vê medrevê bûm. Him mexel min bi destê xwe vekirî bi miletê û him jî min xwedîtî lê kirî. Û îro jî bûye a çinînê em vane diçinin. Em serê sibê welehî car heye em tên nav hîn ro hilnatî û di orta du gunda de yî. Heywanet bê xwedî em hinkî zorlixê dikişîn. Wele ji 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 kalî kala de em zane henî. Yanî tarîx boyunca birinca qerej dayê menşûrê û hem îsal hinkî quralix û başka zî hene. Li vira çayir heyî, li hêla kerê cinê ew jî ameyî çayirê me kirî golet. Va va birincana li derkê tune ne yanî tehma wan, tada wan û tişkî ne wek hev e. Wele em ana bine em me nuh başlemiş kirî yanî li piya rind e. Yalnız heye dernekev yanî li bîçerê nekev em tiştê yanî teref xwe da de yî. Ê emsalê en az ava çend salî 25 27 heya sîyê em dibin. Yanî datînin ez sî kîsî.